Di çarçoveye Çalakiyên nasandina bajêr de ji aliyê Wezareta Teknolojî û Sanayiya Tirkiye ve bi piştgiriya Walîtiya Bajarê Amedê ve li ciyekî dîrokî li Kelha Zerzewanê çalakiya bi navê çavderiya ezmana Zerzewanê hat li darxistin. Ji 5 û 6 bajarên Tirkiyeyê çavderên astronom û sefîrên welatan beşdarî çalakiyê bûn. Çalakî cara duyemê ku tê li darxistin. Lê vê carê bi hezaran genç serdana çalakiyê kirin. Armanca Çalakiyê wisa tê amacê pêkirin ku him nasandina ciyên dîrokî ên Amedê hem jî teşwîkkirina gencan ji bo zanîsta ezmaniyê ye. Ya gu hatiye çekirî ve ava di duya ya vêga par jî li vir hatibû çêkirin. Îsa jî li vê dirê dîsa hate çêkirin. Ji bo vê de tişkî gelek mühim e însan têne vir vê dirê nas dikin ji bo ku vir nas bikin ji bo Diyarbekirê en azından başa turîstên ji bo cîhanê jî zav tişkî baş e xweş e ji bo ji bo me jî tişkî mühim e çalakiya vêga tê çêkirin. Kelha Zerzewanê di dema İmparatoriya Romayê de hatiye çêkirin. Di Kelhê de dêr û ciyê parêzgeha baweriya Mitrayê heye. Astronomên genç wê 4 rojan di konan de bimînin û bi şev bi 32 teleskopan li ezmanê temaşe bikin û lêkolîn bikin. Bi roj jî li ciyên dîrokî wê bigerin û tevlî semîneran bibin. Ez çûkaniya xwe de yani temaşeyê gökyüzü dikim. Yani sirêka, hêviya sürekli araştırmış dikim. Yani ilgiyam ser vana hey. Ve etkinliğe jî sala dudayê çê dikin. Ez her 2 sal jî hatim vê dera. Yani xweş e, etkinlik xweş e. Ev teleskop ji bonî me ji bonî wek zarokê me zêde qenca xweş e. Çünkü derê zêde gelekî dûr ji me re nizîk dike hêlê got em bibînin. Nihakê vêga tişta ku em lê dimezênin 2500 ışık yılan dibêjin ji me dûr e. Ew jî çawa ye saniyekê de 300,000 kilometre diçe. Ev nake dibe dakika dibe saat dibe roj dibe heyv ûlo salek diçe ve ji wê nake ji me re zêde nizîk dike hêlê got em bibînin. Hêjayî gotinê ku Kelha Zerzewanê vêga di lîsteya demkî a miradê UNESCO'yê de cih digire. Kelha Zerzewanê di dema İmparatoriya Romayê de wek navenda artêşa leşkerî hatiye bikar anîn. Lê êdîn bûye ciyê geştiyaran. Di sala 2022 de di nava 6 meha de 305,000 geştiyar serdana vê Kelhê kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.